Temaşevanê me hêja merheba ji bernama Geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em îro li gundê Çexê ê girêdayî bajarê Semsûrê ne. Ji xwe me got Semsûr wek hûn dibînin niha em nav bexçê tûtinê yê ne. Ji ber ku wek me got Semsûr bi tûtina xwe yek jê ew e ku bi nav û deng e. Em jî niha di nav tûtinê de wek em dibînin wa dane hevdu. Berek dane hevdu yanî. Lê tiştê gorî ez zanim divê him havînî yanî ana havînî ji xwe şifqê serê min jî diyar e ji ber ku dişewitê me ev de. Ez zêde jê hez nakim lê ji ber ku merê dişewitîne ev riya germ çelê havînî min dayî serê xwe. Belê him havînî din hevdu û him jî payîzî jî berekê din hevdu. Gundê Çeqê me got li paş me yê xuya dike û ez dixwazim veya jî bêjim gundê Çeqê xelkê wê bi xwe elewî ye. Em ê mikrofona xwe dirêjî wan bikin û hal û wextê wan, rewşa wan bipirsin û her wiha em dixwazin çanda wan bi we bidin nasîn jî. Belê, wek me got gund li paş me yê, îja em ê hêdî hêdî xwe berra nav gund in û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin. De ka werin bidin pê me û em hêdî hêdî ber gund herin di nav vî bexçê tûtinê de. Kirin Van zaliman em Keko xewet be? Xêr selamet, xêr hatin. Çi dikî rindî? Sağ olasın abi, vallahi derbas tu em dişixulne. Min çi dikine? Em jî wala em jî dişixulin, em jî vî karî dikin. Îca me dî ku hûn vir dixebitin, kar dikin. Me berê xwe da we kam pirs kin niha tu çi kar dike? Ev veya mekîna ke yê li vir. Hûn çi dikin niha li vir? Mekînê tutin berê merê bi desta pêva dikir şûjin hewin. Paşingê fîrma sozleşme kirin. Vî şeklî hîn rahat e makîne merê pir newestîne. Hekê işte teknolojik anlamda dest merê hek di merê vê destîne. Wek di bo şixilê merê de hekê merê işte ew dike. Ya rê ber merê sivik dike. Yanî ev heyatê davê ji vir û ew dixwe torbika ha, dixwe ew kîsika. Vakum dişîne derve, em jî bi fîla dêve girê didinê. Dî min ji min re yardimcî da vî şeklî. Onun dışında da işte sözleşme xwe heye. Dernê fîrma re sözleşme dikinî. Zaten bera de îşkî çetine ji em saat zû tim xew radonî. Saat dorê çara sê nîva pî. Serê sibê he? Saat zû. Di hênkayê de. Hênkayê de derî diçinî tey işte wî şeklî ama eziyetê xwe pir e yanî. Ê çend meh li dimîne tûtin di erdê de? Hûn yanî kîja mehê diçînin? Em ikinci üçüncü ay em got diçinî. Toxuma dest pê dikin. Yanî em bêjin meha adarê wan buharî. He buharî dest pê dike ondan sonra devam dike heta vê çaxê. Wê şunda jî işte heta ki yetiştirmiştikî girdekî sadire kaxê ve işleme ve giyê ilacin. Zehmetiya wê pir e no? Pir e yani erê. Ji xwe divê divê wek kurikayê wek zar e, divê tu mudayim tilbende be û lê miqate be, ava wê, dermanê wê, divê wek zara lazim tu lê binere, lê miqate be. Ya na wê nexweş be. Yani êyûnge. Îca mesela ew problemek heye ez bawer im pirsgirêkek heye berê mesela we karî bifirota her derê. Lê niha divê lazim û bidin fîrmê ne were. Erê tegal hebû. Kota tanîn lê hîn rahat bû. Ema niha tişkên gotin niha sözleşme kiloyê xwe hek dû uygun derê. Erzantir derê êdî ne were kêm e baye. Kêm e ama îşçilê xwe pir re per ew nakene pir ber ber te tiştê nagire. Yani ê berê wê se bi gotinê dê bavê min wana se digotin ki pere merê dûr tekelê se hîn pir dibû hîn ber tişta digirt. Ama hem ji gora zehmetê vê perê xwe kêm in. Mesela ana külîye wê bawe çi ye? Hûn bi çi didin fîrmê? Em yanî dorê diho dew yek o en fazla dew dide. Îca veya ez te bivêm. Mesela li Amedê, li Mêrdîn vir di wê de ev tune we kîloya wê 70 80 sedî ya. Vir jî ovî hê şekilkî dibe ama no jî yasax anîn. No. Yani ana hûn 10 11 didin no 10 11 12. İzmir tütünü herê vay ungoye. Ê tütüne avî jî êk te qalê dikê hêle we hele. Aynı tütüne ya nawa jî. Ev ne ev tütünek din ye. Ew tütüne avî ye. Cem me diwin tütüne avî. Tütünü gire. Ev ne ew he? Ma van na yek. İca tu li gund e? Salê te çi ye? Salim 24. 24 e. Tu tenê vî karî dike, karekî di bajêr vir di wê de. Ma vir de tîş me tune em işte aile xwe ve tev xan gurangê xwe ve tev vî işî dikinî. Çewrê me gî vî işî dike yani erdê me ne motor ya me zaten. Em gora xwe dûnekî işte gora işî xelkê dîsa işe me hîn rind e. Qe ne bi kese serê me tune patroniyê nake merê merê xwediyê karê xwe yê bi dilê xwe yê û tu zehmetiya wê ji tune wekî yê karê xelkê ya xelk alem. Ê keko têgo ev em davêjin vir û dikeve ew kîskana. Em karin rê bidin hala çawa dikeve. Belê. Hala kawa ana kîsik li vir hene. Belê. Dengê wê jî heye ez bawerim. Ana hevalê me yê bixebitînê bişuxli vê ya. Sağ olasın, hûn cê rind in? Em rind in, spas, mala va. Sağ olasın. Xal nav bi xêr? Nav me Hesen. Xalê Hesen salê te çi ye? Salê min şêşt e. Şêşt e. Ê şêşt sal li vî gundî ye ne werê? Na, çar sal e ke li vî gundî me. Li peyem lê wim. 20 sal yan tu ne ji vî gundî ya tu 20 sal. Çar sal e ke li vî gundî me. Erê. Li peyem lê hatim vira. Gundikî de hatim vira ha? Bi çi sebebê hûn hatin vir xal? Lo işte vira tu erdê me tune hûn, gelira me tune hûn ez hatim vira işte. Vira jî min depoze bîstêrim kerên işte o pane min li virûn. Em hatin vira. Ap li vira bûn he? Kim li virû. Ê li gundê dî jî merivê we hene? Merê me gi merê me ne. Merê me ne le işte uzakta pir ne. Birakî min ne li vir e. Ê nêz ne were ew gund ew gund jî nêzî vira ye ya na dûr e? Nêzik e nêzik. 4-5 kilometre, 4-5 kilometre. Ê te li vir erd kerî. Îja tu wî erdî çi dikin ha? Yan Solke dikin tütün. Solke diçinî. Ha hena jî tütün yana hicarı digirin. Hisseli. Digirin dikin tütün işte. Ê rewşa tütün çawa ye? Tütün Rewşa tütün boş e, me xwe dernêxe tütün çi ve işte em mesela dönüme 200 digirinî qe dönüm 6 7 kilo dide û xwe re 10 milyon da hesab ke. İşte hürge. Ew ew jî bûye ne were mesela nema dihêle hûn bifiroşin jî ne wer? Tütün. No em firmê. İme ba İzmirê baje. Ê firmê ê firmê çi qasî jî we disin çi qas pere dide heqê wê çi ye? Ya işte kilo dev siyo dev çora hono ca dev yek nivo dev diyor hela jur dev didina. Ê beriya wê we bi çi qas da berî gû bidin şirketê? Devlet hel digirt. Me devlet re dikir. Tütün devlet hel digirt rind yani millet pê rind geçmişti. No jî rakirin. Te firma du se firma el verin. Em dindê firma. Ha. Ê werê xwe te gorê bûn dikevin xisarê tu debara xwe hûn pê bike zehmet dibe. Tune zahmet ne zahmet başka çare tune ha. Bê wê em nikanî kudanî. Yani yekî wek min mesela ez bibêjim telefonî te bikim. Ez bibêjim 10 kîlo ji min bişîne tu nema kar bişîne ne werê? Yovî nikone, top nikone. No. Divê bê girtin divê ceza dikin pera distînin nizanim. Yani yovî ev xwe nok me. Yani du ceza heye yani yarsax kirine. Xalî ca tişkî di ez pirs kim. Em niha bin dara tuyê ez bawerim ya na. Ta çi ye? Tavî, tavî. Tabii ava em ev dît jî ave ev e ne werê? Vana tavî ne. Tabii. Ya vana çime mecwan digot bitim eceb ne ewin ya. Ev vana hûn çi dikin tê xwarin ya çi tişkî ne? Noxni em nox. Beyze hin zamanî xwe heye. Zar dibin, kurik mirik dix bixin dixin. Dixwin yani kurik ne werê? Erê. Têr xwarin yani. Tavî ne vana. Bala min kişan min gola bê ev dar çi ye? Ê ev dar teçan ya beriya wê hebû. No sal xwe diye. Ev no sal cê ye. No sal xwe diye erê. Xwe diye vî gundî bere dano. Malê ba bere. Ê ya te gundê te yî du xweş bû ya ev gund xweş e? Lo ferq tune ev jî gundê me vo jî gundê me gi merî hev nîye. Evet. Ê baş xel xal gotinek te yî dawî hebe em waya jî ji te bigirin û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Ser çoxor. Tişkî dawî tu bivêjê dawiyê dawî tu tişkî bivêjê em waya jî bigirin ji te. Tişkî hebîm tune ki. Belê. Hebî me çi? Ê da baş e. Bi xatirê te mala te. Gund jî va hatin ba me, me dîtin. Bi rastî jî keç jî xweşik in û lawik jî çeleng in. Çavê wan jî çavê wan jî rengareng e. Hela çavê te? Ha çavê wî jî heye reng e. Ka bise em pirs kin. Navê te navê te çi ye xorto? Talîp. Talîp. Yê te? Tekbîr. Tekbîr. Çi yê navê? Tekbîr. Tekbîr. Tekbîr çawa ev tekbîr ya navê te? Zeynep. Zeynep yê te xorto? Kamba. Ê te tu jî bêje. Ayşen. Ê te? Aygül. Aygül. Ev ev zarona wek hûn divînin devlikenin. Navê xwe divêjin û dikenin. Belê. Ja hûn çi hew dûne? Ev çî te ye? Birayê te ye? Birayê te ye? Ha? Erê bu birangê min ye, ek jî bu birangê min ye. Bu kuzenê min ye. Ha ev jî dotmama te ye? Erê. Dotma ev ev xorta hûn nahêlin hûn nahêlin ev xorta em em wî bivînin ya ev xorta kaviya li vînin. Ha. Hûn ji ku dihatin ana hûn dihatin hûn ji ku dihatin? Ne? Hûn ji ku dihatin? Mala kê dihatin? Mala kalkê kalkê xwe dihatin ha? Ê baş e. Hûn li gund çi dikin? Dilîzinî. Hûn çi dilîzin? Oyun dilîzinî. Erê çî navê wê lîstikê we çi ye? Hûn kîja lîstikê dilîzin? Em karin pevre jî bilîzin ha? Em karin pevre jî bilîzin. Anlamıyorum ya. Aa, ew jî vê anlamıyor. Xorto te min fehm kir? Ev xorta tenê dikene. Belê me got em Deka bike bike bike. Xwedê Xwedê bike ev zara ev kurikana tim û dayim Heta emrê xwe yê dawîn wer bikin înşellah. Me xwest em wan jî bo re bidin nasîn. Destê xwe bakin. Destê xwe bakin. Belê temaşevanê me hêja ji ber ku havînî çelê havînî germa zêde yê. Û em jî li gund digerin. Em kê divînin di bin darayê, bin dara tuyan niha. Xalekî me yê din ê jî li ba me ye, em lê rast hatin, me got em çend gotina bi wir jî bikin. Xal merheba ji te re. Merheba. Çawan î, baş in, çi dikin, rind in? Sax olasın, sax olasın. Hûn jî rehet in, rind in înşallah. Em xweş in, sax be, mala va. Me bihîst got riyek te heye tê ku dihere? He? Got wê here aş, ez bawer im me wer bihîst. Ha no no ha. Ew kî bû hevala got derê aş dere ku derê. No no. Ha min şaş fehm kirî ew çax. Nav çi ye xal? Nav min Derûş e. Derûş Qeya su ismim. Belê belê. Qeya. Xalê dewr. 1934 lîm. 1934. Hela bisek em bihesibînin 34 be heftê 80 û tiştik e. 84 in çi tiştkî bin. 84 maşallah. Maşallah nirim tu xurt e. Walla işte nizam. Hozir helal işte ay yewa me. Bavê min 75 salî ye tu zanî xal. Bavê min. Gira dibi divê ay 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 rûdinê divê ay ay ay. Nika rabi rûnê. Ketiye bavê min. Na mirinê Atatürk tê bîrê min. Ha. Tu çend salî bû ew çax? Ya nizam. Heft heşt salî bû ha. Belê. Pênc şeş salî hew. Ê hûn gund çi kar dike xal? Berê we çi kar dikir, zar niha çi kar dike, kurê we çi karî dikir? Rêncberiyê dikin îşte. Bere cot guha hûn. Me bi guha cot dikir we nediyê belkî. Belê erê rast e. Û no jî îşte motor derketine, wesayît derketine, guha tiştê win me wan dakir çû. Belê belê. Ê rênçberiyê dikin û hûn tûtinê diçinin? No tûtûne işte ovo tûtûnê min e. Ê wir tûtinê we ye? Ha belê. Ê rewşa tûtinê çi ye? He? Tûtin halê şuxuleyê tûtinê çawa ye? Welay normal e işte. Hûn dêvin ew fîrme heye hûn wir difiroşin wir ne? Mitehît Diyarbakirê de herhal tê Diyarbakirlî mitehîtîkî heldigire. Yanê wir dibîne nizom. Belê belê. Ê kurê we jî karê tûtinê dikin ne were? Gig tûtûn dikin. Debara we li ser tûtinê ye yanî. Bi geçîma xwe tûtinê dikin. Wekî di geçim tune yo. Em bi çirkinî îşî ke em bikin tune. Ê çend donim erdê we heye? Qe bîsi donim ke. Bîsi donim. Ew ji bav ma ya te kerî xa? Bavê de ma ha piyaz qurşan nakim min. Malek bavê de ma ye. Ji bav ma ya? Belê belê. Ê baş e xal, em te zêde nesekinînin. Kerem ke rûnê em ê xatirê xwe jî ji te bixwazin. Em din malê ava. Bîn û xêr xweşî. Çayk me venaxwin. Sax bû mal ava bi Xwedê em ê gund bigerin. Bigerin. Ser çavê min. Çav nêşe. Keko merhaba. Xêr wate. Nav xêrê de be. Sağ ol. Çilkê rindî. Sağ ol. Teşekkür ederim. Baş in, xweş in, sağ ol. Allah razı olsun. Tu ku dere? Ey hema taziyek heye li Adiyamanê. Tunî qeziyak bû Qereqoç gundî Qereqoç e jinik ber dolmijek hatû. Hema Rehma Xwedê lê be. Allah razı olsun hema taziyê wê. Belê. Nas dost yan meriv e? Dost e yani he. Dost e he. Ay serê we sax be. Allah razı olsun sağ olasın. Tu tenê derê ya tu? Ez jî na jinikê ve em opê min dike were. Hûn ê pev herin. He pev herin taziyê. Belê. Adiyamanê cem ewî heniye wira. Belê belê. Taziyê li wir dikine. Belê. Lê tu ji vî gundî ye ne were? Vî gundî me he. Vî gundî. Hûn jî karê tûtinê dikin ez bawer im. Tûtin re uğraşmış duyne işte wekî di sağ sol artık. Belê. He uğraşmış duyne. Ê rewşa tûtinê çi ye? Divê hemkî ne baş bûye. Çitil? Tûtin divê halê wê şuxlê wê ne baş bûye. Nika bifiroşin wek berê. Nikonî em ê vay İzmirê dikine tucar te ye. Yî avî nare ya vay sulik em vay gir dikin gî xaniya de xwe ran gidar dike pera nake. Yani vay vay İzmirê ji tu pera nadine kîle dev siya dev didiya wan didine. Yani em ê wê jî neyê memûn nî. Mesela ana vî tûtinê êk berê Baştir bû ne werê xwe te got şeyê avî. Evet bare pir rind bû me dikir her yekî sê ton çor ton tûn dikirin me da dewletê tekele. No ew ji re û îşte xwe re sax sola yani me dest xwe vedikine kê çi kirê se. Fazla tişt tune. Ê karê we tenê ew ne werê rênçberî ye. He wey tişt tune. Zaro jî ew kar dikin. Gî gî wî şî dikin îşte sîlolece. Evet. Mesela hûn nafikirin ev erdê xwe hûn tişkî dinê jî biçînin genim bi ce. Of tune. He av tune. Of tune he of ne û jî em ê çi bikinî? Darê fisteqa mesela av zêde naxwaze. Hûn nafikirin wê. Yan li vir nawe a. He dar dar jî nabidin. He li vî memleketî nawe fistiq mistiq nawe. Tenê tûtin divêjî. Tûtin dibe wek di yek jî genim cih genim wek di tiştek nawe. He. Cih genim dibe? Dibe ew jî boran boxlê boranê. Boxlê Xwedê. Boran borî ye bibe ne borî nawe. Av tune ji ber ke. He aynî wanî evet. Ê kek em zêde te negirin. Riya te jî heye, erebe jî germ e. Oxira te xêrê be, dîsê serê we sax be. Keko qewet be. Eyvallah xêr selamet bi xêr hatî. Nav xêrê de be. Îşê we çawa ye rind e? E çok şükür. Çok şükür. Niha hûn çi dikin nav karê tûtinê de? Tûtin îşê me tûtin e işte. Bo tûtinê ovî ye. Vî dikin cixarê qaçax. Yani ew işte cixarê qaçax. Tirkiye geh der tê firotinê. Lê êdî nema dihêlin ne werê? Na em didinî vanê tucara ana jî diwan difiroşin welatê xelkê. Mesela berê tu sê zanim yekî ji we bixwesta we dixist kargo û we dişand. Êdî weya nemaye ne werê? Nema dihêlin. Na nihilne. Tütnê me solçûnî xênî dê. Tütün nihilne. Xênî mayî he? Erê giha dê yarsax giha dê serbest. Heta serbest dibin hûn dişîne. Serbest de cîl tên dikirin diwin. Û ku yasax jî da yasax. Ev ya ê îsal e? Wê îsal e. Ê salî çûn gî xênî dê. Ê ê vûnê viya çi bikin wa ê salî çûn di mal di mayî xênî mayî? Çora me tine em çirkin em kudanî. Şûn tine îçe de şûn tine me dayê dervo. Vana dên kursî. Kursî. Kursî he? Kursî. Wa ya ê jêr divê Îzmîrê çi ye? Îzmîrê va jî yê qoçax e. Avî ye. Hûn jêr divê nê avî ê wê. Yê avî. Kîja xweş e? Vay xweş e. Yanî ji ê avî xweştir e ew tûtin? Ê vexwarinê vay xweş e. Yê avî xweş e. Ê avî yê wê xweş e. Tabî. Va jî fîrma du eşta dike bokat, dike fork û çir dike em nizanî. Ê keko ev veya navê wê çi ye ev textê ku we. Qam e. Qamê titûn. Hûn jê divên qam he? Qamê titûn. Çi xwest were li dar dimînî ji bo eşkkirinê? Ê Zeman zane niha heta niha havîn e zû eşk dibe. Payîzê keve dereng eşk bibe. Yanî dar ya da pênc ya işte du hefta işte sê hefta çar hefta her ki boran. Ê veya hûn hûr dikin ya hûn divin bajêr hûr dike? Bira tê tucar tê dibe. Yanî vî ne vî jî mîna tucar e işte tên dun hûr dikin. Bi qorxu dişin Îstanbulê, Enqerê, Îzmirê işte timî Tirkiyê. Dişînin ke ne yarsa xwe dişînin. Ev ya ê avî ye û viya jî ê Îzmîrê ve ev kirî ê fîrmê he. Ê ev ê fîrmê tuxmê wê ew fîrme dide we ya. Hûrik e. Ev fîrme dide we ya hûn dikere. Toxim fîrme dide me. He. Va jî yê bav kala de maye. Ê ew bi çi derê û ev çi ye buhaya wê fiyetî wê. Îsal buhayê hev in. Va nare bîle. Niha dûne dehqet. Salê çûnî heftê xet, heştê xet, pêncê xet dibirin. Îsal jî no rê. Mesela ana ez kîlok veya bikerim çi xwesê? No, 10 milyon e. 10, 10 û pênc. Ê baş e em zêde te nesekinin tu dixebite em dên qewet be. Sağ olasın, xêr selamet, em bi xêr hatin. Sağ olasın. Merheba. Çilkê rindê xweş e. Saxê te xêrê Xwedê hemd bosin. Hûn jê rind in, rehet in, çi in? Xweş e, sax be, spas. Eyvallah, tamam. Xal nav xêr? Hüseyin. Xala Hüseyin, gund, xelkê gund bi gişkî xelkê elewî ye? He, gî elewî. Gî elewî ne? Bütün gund gî elewî. Meriv in jî ez bawer im. He, merî sobê dorxê. He, meriv in erê. Belê. Û ez bawer im karê xwe, îşê xwe jî karê tûtinê ye. Tütün jî heye, genim heye, ceh heye, işte nîşk, nûk yan rençberî ye. Gî heye. Ha gî heye. Yalnız sebze pir nawer vî gundî. Darî, îmiş, işte mişmiş, sêv falan hemû tune ne. Hemû tune ne. Ez bawer im av jî kêm e, av tune. Av heye. Avê eraziyê kêm e. Ê vexwarinê jî heye. Ji xwe ê vexwarinê tune bi yekcar navê. Ê eraziyê kêm e. Ê xal me got xelkê gund elewî ye. Gelo hûn hewdu kom dibin ew muhebet heye? Pir ne. Wextêk bavê Elî xweş bû, şietê bû. Îşte em çend li Quzûdikê dihatin, li Qereqoçê dihatin, li vî gundî de hebûn. Îşte çar, pênc, deh digihiştin hev, muhabet dikirin, sohbet dikirin, rûdiniştin, konuşme dikirin. Yanî xweş bû. Feqet horo zayîf bîye. Îca mesela demê berê ew me got şûnde, çend sal şûnde ev îdî hew ev muhebet çêbû xal? Yanî pir pir navber ketê, pir dûdirêj. 20 sal bûne. 20 sal bûyî kes ew nema dibe he? 20 sal bûne. Erê bavê we çi îşte Elî wefa kir, deranê ziyareta, 20 sal bûne. 20 sal bûye. Niha li gund tenê mesela karê îşê gund e. Ew îşa dikin. Belê. Ê geş dişuxilin. Şixa me dikin. Rûdinin xwe re dera işte îskembil xet dilîzin. Yanî Xwedê kirî Xwedê ter tune bo kesî. Xal salê te çi ye? Salê min 80 ye. Na teze 80 ye. Xwedê emrê dirêj bide. Birê bi xêr e birê dirêj. Berê bi xêr be. Mesela bajarê wekî dinê jî hûn diçûn xal ji xeynî gund min bajarê wekî dinê mesela em vêjin hêla Dersimê, Meletî wekî din. Ceyhane hewin. Elî Qoç. Ji bo muhebetê yanî ez vêjim. Bo muhebetê jî em berna dihatin diçûn îşte li Ceyhane hewin. Dihatin vira îşte dihatin bab Elê dihatin bab Paçê dihatin bab bavê Elî. Em jî diçûnê rûdiniştinê me deng dikir konuşmuştûn muhebet dikirin. Heta sibehê cam de heta êvarî dikirin rûdiniştin qurban dikirin îşte xweş bû. Hema her roj em zayîf bûnê bira ma. Ê xal mesela ziyaret hene li gelek ciya xwe ta em bivêjin berî ana 20 sala di 30 sal di hûn diçûn ew ziyaretê wê diçûn. Mesela ez zanim li Diyarbekir jî hene li Mêrdîn jî hene mesela Mêrdîn Şermex Mazdax divêji Pîr Xetap heye Dedê heye Gozel Şêx heye mesela em çûn wan gundana jî gotine xelkê me nê Elewî hatine vir qurban jê kirine hatine ziyaretê hûn jî gelo qe çûn wan derna? Xwe neçûnê. Na em xwe neçûn. Yalnız me me got Xwedê li meriyê xweş ê ku yaşamişin don rê. Ê ku wefa kirî zaten wefa kiriye. Me Xwedê li meriyê ku yaşamiş don re me dî. Ê baş xal, gotina te yê paşî çi be em ew jî bigirin û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Tu gotinek te heye ji ciwana ji xorta re. Dê me çi ye dê poşa nizo meke. Ya gotinek te yê dawî dengek te yê dawî ku tu bike hebe em ê xatir ji te bixwazin. Ew jî em bigirin ji te. Eger kî kî xwedilixê li zimanê xwe bike, ku kî xwedilixê çavê xwe bike, ê nedî newê, ê ku li Xwedê ne neke û ew merî. Ev ê bi tu. Belê baş baş xal bi xatirê te bimîne xêr û xweşî. Aşê aşê. Xal merheba ji te re. Ê wele zor. Çi dikî rind î? Çawî. Çawî berxwedarî tu jî rind î? Xweş im sax be baş e. Nav xêr? Sax î navê min Hesen Güneş e. Hesen Güneş e. Kalê Hesen em derbas dibûn û bin darê rûniştibûn. Xal jî li virayê hûn tişkî hew dû tên. Hûn merivê hev in? Erê. Em merî hev nî. Ha. Belê. Xalê Hesen sal çi ye? Salê te çi ye? Min got salê te çi ye? Salê min? Erê. Salê min belkî sed zêde bû. Sed zêde bû? Wele erê wele. Oo maşelle. Belê belê belê. Kîr bi wat zona qe. Demik sed zêde bû. Saat navê navê kirî. Erê me bû. Îja îja xal ev tûtiniya we ye? Ev tûtiniya we ye? Ev ê malkê ye. Ev ê malkê ye ha. Ha belê. Karê gund çi ye? Karê gund çi ye? Pere? Min got karê gund. Îşê çi şuxlî dikin? Îşê gundê heta no tu şoy ketin te no titûn e. Î î pirkê titûn e. Ê berê berê niha 50 sal çi bû? We çi dikir 50 sal berê? Berê pez hebû, go hebûn ema no titûn tune. Na bê titûn tune. Xal merheba ji te re jî. Merhebo, ez ê bême çi te re? Em ê em ê ji xwe em em ê deng bidin. Mirov ma rezîlî pir kişand. Ma cû dikir, law şivanê xelkê re dikir. Hîçkî me tu ewlin nedî, sefalixê me nedî. Niha vê vê gavê xweşiyê ne were niha rehetiyê ne berê zehmet bû. No ji niva me extiyar bûne em ê çi dikin îşte me rehetiyê lê. Na na ji bo ji bo ciwana ji bo xorta keça karê wek berê tuneyê ne were zehmet berê zehmet bû kar ne were. Ê tabî zehmet bû lê. Ê no merî merî hewin îşte bişoxlin no pere hene. Merî hewn, merî merî ne û jî îşte zaten tişt tune. Mesela berê gem bivêjin û hûn diçûn cot, hûn bi hespa diçûn, gaya diçûn, desta lê ana motor heye ne were? A na motor e, texsî ye îşte şikir gî jî ê rind in. Erê, rehetî îro. Ha rehetî ye. Belê. Ha belê. Salê te çi ye xal? Salê min jî 80 ye. 80 ye. Maşallah Xwedê emrê dirêj bide înşallah. Ya wala sen Allah razı olsun işte. Ê xal li gundê we tûtin heye? Ji dervî tûtinê tu karê du tune ye? Mesela min dar û ber û bax û bexçe tune ne? Na tişt tune. Li tuya bitir tiştek tune. Tûtin e? He wala tûtune tune. Me nizanî zemanda me Fıstık dano wina, ma beyb dano wina, na em jî xwediyê xwe wina. Min niha danane ser kokek beyb min danayê hîn hûr e. Hîn hûr e he? He. Hîn bêhev dide? Tek tek ê bi. Ê mesela. Me nizaniye ma kiriya fıstık dunya qeder fıstık. Tişkî tişkî di pirskim xal emana dûr dihatin Ev dar û ber di vir de ne wek deviyayê li vir heye. Vir berê çem bû ne werê zuha bûyê. Ha ha berê çem û ov hebû niha jî zuha bûye. Zuha bûye bala min jî kişande. Ha ha zuha bû tişt bora navê. Erê erê rast e. Baş e xal em dê mala we ava. Sax bin. Mala we ava be. Sax olasın Allah razı. Em ê xatirê xwe bixwazin ji we. Güle güle. Baş e baş e. Xal ava Xatirê te xal. Belê temaşevanê me hêja em li Semsûrê gundê Çexê ne. Mazûbanê me Kek Elî ye. Ez serî dixwazim wî bidim nasîn. Ê ku wî nas dikin ji xwe wî nas dikin. Demekê di televîzyona TV 10 dibêjin di wir de ew jî wek me digeriya bernameyê wiha dikir û her wiha hunermend e jî. Stranî wî bi xwe ew dike û dibêje. Bi her hawî mesela em bibêjin dewlemend e bi rastî jî. Ka zêde ez dû dirêj nekim ew bila xwe bide nasîn. Belê keko merheba. Merheba Evol, hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de be, nav xêrê de be. Kek Elî kî ye? Erê wela qe bi xwe merî xwe bidî nasînê tiştekî pirî çetin e esas bi rastî. Yanê em bên kek Elî ya me digolê ne bi nêve ne bi bavoyê. Ê bi halî meriyana ê bi kirî meriyana ê bi êmegî meriyana hema bi ya biyolojîk bi ya dinyê bi ya şer'atê ez li Semsûrê me ez Çeqelî me. Me rênçberi dikir. Hîn jî em rênçber nî. Yanê ke were ê ser marîfetê, ê were ser ê rê, were ê ser rê û yolaxê me û pirsî wê jî wê ji bira xizmetî me, miletî me yê ke me mêz dike, miletî me yê ke temaşe dike, miletî me yê ke rêçê me diwîne. Çi ke ê me digotin merî bi xwe nînka elemê. Ewna çi diwinin merî jî ew ew qeso heye. Ewna me li ku bûnin em jî li wir henî. Xizmetkî rê hebû me ji xizmetê rê îno kir. Çi ki xizmetê rê me de nedigotin ez. Digot em. Îşte em ji nû hatin êk me re gotî em ew dera cihê bovî min e. Bovê me yî dunyoligê. Êk ji bovê me dîwanê hene. Di rî Qizilbaşiyê de, rî Elewîtiyê de digotin êk meriya ûne rê. Êk bi tirkî digotin usta çırax ilişkisi. Bi rî me ji digotin ki tu li çû ku derê te li ku xizmet dî kîjan derî gêştî ber destî kîjan ustayî gêştî. Ew usto heq e. Ew ustoyê me li vê derê yek Elê Gulikê û yek Oçê Momê û yek jî Usivê Loşê û niha ji meqamê wî yê. Vo dere şûna wî yê. Em li wir ên. Em li cihê Usivê Loşê rûniştinî. Bovkê min û hema ez duyim me hevalo jî duyim, ez gidero duyim. Yo me rê riyo me rastî jî hebû. Yanê kê kirî wî, kê fikrî wî, kê zikrî wî, kê gotinî wî, kê rêçê wî onîn şûnê ew lowkê xwe. Ew keçiko xwe, ew ewlodê xwe, çike ême lowko û keçiko pir nov hev venaqetînin. Digo ew gî cihon ke. Lûman ez duyim eger kê rêço wan bir. Ev yo heqê wan e, ev bovkê wan e, ew rêberê wan e. Li bergê zehmetî ve zehmetkî xweş e. Li bergê eger çiqas me bername kiribin em çûnî gerûnî jî çi bi ca em çûnî li ser dilî eysonî me, li ser dilî miletî me, li ser dilî ne li hêla me ne li eşîra me we bile êmegî me û gore êmegî ki me rê de ho kirî mêriko qewil kirin don ser dilê xwe. Em ji li bûy wê pir kêfxweş nî digotin lê ez pir dilşo me. Esas bi hotinê we jî em ê dilşonî. Êmegî we tiştkî xweş e, êmegî we tiştkî meqbûl e, çunke êk vê êmegî dikişînin pirik kêm in. Di wê hêlê de eceba em karin bivêjin kêmaniyek heye. Mesela em nav gund jî me pirs kir wek berê ew muhebet wek kêm bûye nebûye. Ez bawer im herî dawîn tu mayî ez karim were bivêjim yanî êgir mesela wê muhebetê dişopîne û li pê didere. Yanî hene dîsa heval hene ê rind hene êk rê dojon hene rastî kêm jî bîyê. Yanî Min ti dem û muhbetê êke dede pîr rûniştî nedîn. Berî wê jî extiyarê me jî me pirs dikirin ku berî 60 salî vir de me ti dem muhbetên we nedîne. Ê hema dem muhbeta ê me dû, ê me sofî digotin vana re. Îşte Kol û Ap El û Mihemed Axa hewû li Kelê dihat vê derê. Mistefayê Tolê hewû Şukriyê Çomê hingî hê êk wan dimoy. Hevalê xwe yê dinane li Qereqoçê, Qizilcugê, Xidikonê, Çom, Qoziyê li va derno. Digihiştin hev dem muhbetê me dû min li ber vê jî got. Yanî solixê me hiro ya ku me zarokatiyê xwe de, kuriklixê xwe de di heksaliyê de me dîne. Tu kes din ki merê solixê hiro pê helgirî pir nemaye. Pir pir tişt ketine me digotin lê madde. Pir bi çêbûnê dêv e. Yo me ji em ê dûr dêv in. Em dibin bira em ê dil downî. Bira dev pir neyît hev me ve. Em ê ku vî xizmetî tînin şûnê royê welo. Em ê dîsa ji dem muhbetê xwe me berê Ingo dî em nov doj mezin bûnî. Îşte him meriyê hevkî xwediyê xwe wî. Eger ez te re newim tu li min re newî heq ji li me hurdî re nowe. Loma digotin lê şûr qenî xwe nobire. Sihet xweş em divêjin me qala çandê kir. Çanda gelê xelkê elewî ew jî saz jî heye, tembûr jî heye. Veya jî wek me got domîne. Gelo em ê karibin te gudar bikin ji bo temaşevanê me jî? Belê. Ka kerem ke. Erê. Erê. Keko. Belê em dê mala te ava em spas dikin. Em hatin gundê we mezûbanê me tu bû. We deriyê mala xwe, deriyê gundê xwe, deriyê dilê xwe ji me re vekir. Ji bo wî yê em dibêjin mala we gelkî gelkî ava be. Em sipas dikin. Sax be ji xwe. Tama cîhan ya megyon e. Eyvallah. Rast e. Belê. Niha em ê bernama xwe biqedînin. Ber ku em gihaştin yanî dema me qediya, bernama me qediya li ba Kekê Elî. Wek me got em em ji wan û ji gundî û gelê elewî giş ya dibêjin ê vî gundî. Em dê mala wan ava deriyê dilê xwe ji me re vekirin di serî de. Em ji wan spas dikin. Dema me qediyayî em ê niha biqedînin. Em divên ji gundê Çeqê ê girêdayî bajarê Semsûrê em dê bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.